Akılcı birinci seçmen değişken bir seçmendir. Di çarçovaya xebatên hilbijartinên şaredariyan ên sih û yekê Adarê de Partiya Azadiya Kurdistan PAK û Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK ku di nava tifaqê de ne li Diyarbekirê seminerek li dar xistin. Seminer ji aliyê akademîsyenê Zankoya Dîcleyê yê beşa zanistên siyasî Vedat Qoçal ve hat pêşkeşkirin û derbarê rêbazên diyarkirina namzedan de û helwesta dengdêran de analîz hatin kirin. Derbarê rêbazên xebatên hilbijartinan de cîgirê serokê giştî yê Partiya Sosyalîst a Kurdistan PSK Bayram Bozyel amaje kir ku ew ê li hember Ak Partî û HDP alternatîfeke pêşkeşî dengdêrên bakur bikin. Em ji qayûma ra jî û ji hendekan ra jî dibêjin na em dixwazin xwe bi destê xwe îdare bikin, bi gelra xwe îdare bikin. Namzetê me divê xeta neteweyî temsîl bike û bikar bibin tercumanê gelê Kurdistanê ku ji her alî ve bin zextê dewletê dane û gelek ev çend salê di nav pêvajoyekê xirar bide derbas bin û divê zimanê me zanibin kurdî zanibin kurmancî zazekî zanibin. Başka üyeler varmış gibi bir algı üretilir. Akademisyen Vedat Qoçal amaje kir ku divê berî her tiştî partî diyar bikin ku gelo ew ê li gorî hesasiyetên neteweyî an olî an jî aboriyê namzedan destnîşan bikin û projeyan amade bikin. Endamê lijneya reveberiya navendiya PAK-ê Vahit Abajî dazanîn ku dê hemû hesasiyet berçav werin girtin lê pîvana sereke dê Kurdistanî bûn be. Kriterê me yê yekemîn Kurd û Kurdistanî bûn e. Û ji ber ke hilbijartinên heremê ne xizmeta heremê ye. Ferqa me û yên dinê em mê xwe girêdayên bes girêdayên yasayên Tirkiye nekin. Pêşî em Kurdin. PAK û PSK didin zanîn yek ji pîvanên wan jî ew e ku kesên wek namzet werin destnîşankirin wê ji kesên ku kurdî bizanibin pêk werin û heta dawiya mehre bendanê jî wê namzedên wan werin ragihandin. Biryarê ku PAK û PSK li 25 navçe û bajarên Bakurê Kurdistanê namzetên serokatiyên şaredariyan destnîşan bikin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.